Çîroka dem û dewranên tenêtiyê ye ev helbest. Li kêleka wêneyê te li çarçoveyeke reş bilaxistiye. Awirên te mîna mandalekî şirîn û xweşkok e. Di awêneyan de ezmanekî çikisyayî, berfa te ya heliyayî di eşqa ewil de. Min bi keziyên dilê xwe hunand ev helbest. Nizanim kî û kî hene tê de. Her kesî dinyayê û her kesî tenêtiyê xwe heye. Her kes tenê ye dema digirî, dema dibişire her kes hogirê dilê xwe. Ev bajar qurnefileke sor e. Min neqişandiye li aliyê çepê yê şapikê xwe û min bi bêhna wê şuştiye peyvan da her kes min binasin. Bi qasî pîvokan azadî, bi qasî nexşê hejar û jar. Çavên şagirdên xwe diferikînim di hundirê xwe de. Her dem te diponijim lê nikarim vebêjim. Min xortek nas dikir li vî bajarê dişewişe diltenik û mêrxas bû. Dikewicî ji pora delalîka xwe. Dikerixî ji vî bajarê qemitî. Bi eşqeke şil pil li ber xwe dida. Li hember vê jiyana serobîn. Min xortek nas dikir li vî bajarê dikele mîna dilekî mêrxas vedişart xizaniyê. Mîna nêşîrvanekî neçar li bendeya sibehên spî bû. Min keçeke ciwan nas dikir li vê bajarê diheze. Xweşik bûn çavên wê mîna baranên biyan. Min keçeke ciwan nas dikir li vê bajarê rû kevir mîna risteke helbestê tîr û bi stêrkan rapêçayî. Dayika Kovaniyê bû. Rastî a di bîbikan de min dikir û nedikir ne jahra di dilî de kedî dibû ne jî kovaniya temenê xwe dida min. Mîna kevokan tên êş û jan li vî bajarî, li her malekî dilê dayikekî dilerize. Li her şibakeyekî çavekî bi tirs bilawistî, Hemû gul şêlû ne, hemû robar li şeveke xizan diherikin. Malên qurnefîlên wan birîne, mêvanê wan im her şev. Dîsa jî hinek çiyayên çavên te lê bûne mêvan hene ji bo min. Difirin kevokên min ên 46 salan ber bi bajarên tarî ve.